Ya berdewam e di ehkam di xeyriyeta xwe de yanî. Ji bo berengarbûna hizra tundrewiyê li sinorê parêzgeha Duhokê, Ewqafa Parêzgeha Duhok rabûye bi vekirina xoleka pêzkirinê ji bo mamostayên ayînî. Mamostayekî ayînî jî dibêjîtin, cudahî tête kirin di navbera mamostayên ayînî de û weke pêdiviyê rê bi me nayête dan Bi dirustî bi rolê xwe rabibîn, bi taybet jî piştî ku gutarên eyniyê kirîne 20 xolek û ji bo berengarbûna vê hizrê jî ev roje bi tenê bes nîne. DAIŞ bi sîlehî zehmet ez bibînim ji nav biçit. Fikir û bîr û bawerin vê ji rih û rîçal bête derê. Bo evê fikirê ji rih û rîçal bînite derê, ez bêjim selefî ne û ji xeyrî wan a bi zehmet bişêne bi dirustahî rabin evê fikirê serê alemê bînine derê. Vêca ez hes dikim pitir Meslehetê siyasî û hizbî bêne danê bo layekê, pitir berjewendiya miletî bête berçav û siyaset neête di nav vê meselê re. Xutba dî eksa wî gotî wî eksa wî li vê xutbê gotî wî bi xelkê bêje baba hûn bela xwe bibine yekê wan hemî êkî. Çend. Mamostayê ayînî şiya wel xelkî biketin yanî çawanê destê destê vî xelkî hebigirîtin berê xwe neda wê hindê ku ev ê henê ev dîne ye û ev ê henê ev dîne ye û ev e mesîhiyan ev e êzidiyan ev e bisilman e. Ev xelke ragirt harîkariya vî xelkî kir ev çavê xwe da vî xelkî henê yanî ev e hemî kî bû ev e hemî peyama mamostayê ayînî bû ev tewîye bû vî xelkî henê çêkir û ev rike Kê wel vî miletê he kir ku ev rike yanî muteesir nebîtin bi hindek efkarê. Rêveberê Ewqafa Duhok jî dibêjîtin ji bo berengarbûna hizra tundrewiyê bi taybet li piştî hatina DAIŞ'ê viya ba zîtir efkare hatibane kirin. Ku me vêt û nevêt fikra DAIŞ rihêt wê çûyn û gelek geleka bi tesîr e. Îhtîmal e li Kurdistanê jî Hindek kesan evêt ku xelet dîn bo hatiye gotin û gotareka tundrew wergirtî çûbine di nav rêzêt wana de. Me boçî li vî wextê kir û berê şerê de heqîqeten berê şerê DAIŞ jî me kombûn gel mamostayêt ayînî kir lê me bi vî şiklî bi şêwaz vî şêwazê henê nekiriye. Em bi xemsariyê dibînîn vê rastî bes elhemdulillah hikûmetê ev çende hebû me destê xwe dirêj kir û înşallah em jî dê berdewam bîn ser vekirina van xolêt henê. Li sinûrê parêzgeha Duhokê pitir ji 1200 mizgeftan hene û li 840 mizgeftan gotarên ayniyên rojên eyniyan e têne xandin û hejmara gotarbêjan jî nêzî 900 gotarbêjan e. Ji van gotarbêjan jî 400 mamostayên aynî dê beşdariyê di van xolan de kin ji bo wê yekê bikaribin metirsiya hizra tundrewiyê ji nav biben û civakî hişyar bikin bi taybet li piştî nemana DAIŞ'ê. Abdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.